Dema baş bi bîner û şopînerên Zoom News nam li bajarê Kobanî ne. Li vê derê meşek tê lidarxistin ew jî di bo salvegera ya komkujiya ku li Parîsê hate lidarxistin di 23 meha 12 2022 ku êrîşek li ser navenda ya çand û hunerê li Parîsê hate lidarxistin encama we êrîşê de sê kesa jiyana xwe ji dest dan. Li vê derê ev meş yan kombûna hana ku tê lidarxistin ji hêla desteya ya çand û hunerê ya kantona ya Firatê tê organîzekirin her wiha bi hevkariya Kongra Star ya kantona Kobanê ev meş tê lidarxistin. Serpereşt yan kesên ku ev meş organîze kirine di hindir armancê xwe ji vê meşê dane zanîn ku armanca wan ew e ku salvegera yan bîranîna wan cangoriyên hana ku jiyana xwe di encama wê êrîşê dane bi bîr bînin her wiha ji dadgehên yên navdewletî daxwaz bikin ku kujerên wan kesana bêne cezakirin û bi li gor qanûn û yasayên yê navdewletî her wiha dixwazin nameyê xwe di vê yekê de bigihînin cîhanê ku tevî komkujî û êrîşê hane ku li ser gelê Kurd dibe li ser çar parçeyê Kurdistanê ew ê Karê xwe yê kar û xebatê xwe yê çandî wê hunerî wê berdewam bikin di hevserokê yê desteya çand û hunerê ya kantona Kobanî ji Zûma Rojava re da zanîn ku ev êrîşê hane ku hatiye lidarxistin ne tenê çand û hunera gelê Kurd armanc digire ev êrîşê hane ku tene lidarxistin hebûna gelê Kurd li çar parçeyê Kurdistanê dike armanc.